Vekate zanîn û ketibû rojevê disiye terma sala 2021 de êrişkarekî biçek û silahê ketibû mala malbata Dede Oğliyê û ji heman malbatê 7 kesan qetil kiribû. Ji teref Hüdaparê ve derheqê qatliama ku hat kirin û tê de 7 kes hatin qetil kirin de raportek amade kir û bi raya giştî re parve kir. Raporta bi navê Komisyona Lêkolînkirina Qetlîama li Merema Konyaya ku ji teref navenda giştiya Hüdaparê ve hat amade kirin bi civîna ku li Serokatiya Bajarê İstanbulê ya Hüdaparê hat tertîb kirin bi raya giştî re hat parve kirin. Rapor ji teref Mahmud Şahinê Serokê Komisyona Lêkolînkirina Qetlîama li Merema Konyayê ve hat parve kirin. Şahin di raporta ku belav kir de dest nîşan kir. Li encama lêkolîna ku hat kirin de hat tespît kirin ku meseleya ku Rûdayê ne meseleya Kurd û Tirkê. Mesele ji ber husûmeta hiya di navbera du malbatan de Rûdayê. Şahin di berdewama axaftina xwe de dest nîşan kir. Piştî ku di navbera malbatên Dede Oğlu û keleşê de bûye Rûda û husûmet çêbû, malbat, muxtar, partiyên siyasî, îdarevanên STK'yan û rûspiyên Kurd û Tirkên li vê mehellê ji vê meselê re bê dengman û dengê xwe ji vê yekê re nekirin. Ev yek ji rewşa dawiya civaka me yê li hemberî vê meselê nîşanê me dide. Lewra ji bo husûmeta heyî bê dawî kirin, di vî warî de gavên pêwîst nehatin avêtin. Şahin îfade kir ku ji bo mesele bi temametî derkeve holê û her tişt eşkere bibe dê lêkolîn û teqîqetek berfire bêkirin û wiha got. Rayedarên dewletê piştî qetlîama ku hat kirin gavên pêwîst navêtin û bi heqê wê agahiyên rast bi raya giştî re parve nekirin. Ev yek bû sedema ku hinek derdor li ser vê meseleyê xeberên provokatîv amade kirin. Di meseleyên wisa de divê rayedarên dewletê demildest gavan bavêjin û raya giştî derheqê meseleyê de agadar bikin. Da ku tu kes nikaribe xeberên provokatîv nikaribe bikin. Ji bo mesele bi temamatî derkeve holê û her tişt eşkere bibe divê lêkolîn û teqîqetek berfire bêkirin. Divê ev yek jî bê zanîn ji ser qetlîama ku li Konyayê hat kirin hat xwestin şerrekî qewmî bêderxistin. Üstelik iki aile arasında gerçekleşen